Êzîdî hemû rezîl ûn hemû nazihên ev pênc sal e çadira deyne mezde rizqekî wan nebû bi vî belengazî ku em ê çên ji xwe re we raziyê belkê mideyîşên pavêca hidûdê eqlîmê Kurdistanê bi ser Tirkiyeyê ve ye. Ew jî ji xwe re çûbûn belengazî û rezîlî çû mekîna a bostanê xwe bişuxilînê. Hikûmeta Tirkî ne hesabê ê hikûmeta Iraqê dike û ne gunhê wanî însanî bi yekî tê û zanîn wek kad wer razin belengaz in û zanîn ne di eskerî ne rabû qenasê xwe tî diceribînin. Em hîvê ji hikûmeta Iraqê dikin. Hikûmeta merkezî ke siyada wê heye. Bila telba vî muwatinî bikin. Wê ha yekê yekê tecawiz dibê li hidûdê ê alimê em dibînin xebseyekê alim radike û hikûmetê di wan radibin û li ser xwe û dibînin em vî tiştî qebûl nakin. Em hîvê ji hikûmeta merkezî dikin û hikûmeta eqlîmê Kurdistanê dikin. Heqê belengazê dixwe û muwatinê dixwe di rezîl nazih nehêlin û lazim e bîna a Tirkiyeyê em vî tiştî ji we re qebûl nakin û lazim e telba hiqûqê wî yê însanî bîna hikûmeta Tirkiyeyê hûn tecawiz bûyne û hûn îhtirama a muwatinê di Iraqê di belengazin nazih di rezîl nakin û heta nuha gelek jî ke vegeriyan bawer bike li wan çadira de ne ma caketî bêne çadirekê malê di hemû fecirandîne û bila hikûmeta Iraqê êrekê şiûrê însanî li bal çêbibe û bila hesabê Xwedê bike gunhê van rezîl û belengaz û naziha û penabera hemû stûyê ê hikûmeta Iraqê ya. Û dû re em hîviyê ji hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê dikin vî jî hikûmeta Tirkî îhtirama siyada me jî bikin medem hûn îhtirama Iraqê nakin em jî cînarê di weyne zîdeyî Iraqa dîtirê ev belengaz û rezîl hikûmeta Tirkiyeyê lazim e tecawiziyê neke însanê eskerî bê em ê bijînî eskerî bû cilkê di eskerî lê ev werazekî belengaz nazihekî ke çûyê babe rizqê xwe bigeriyê rabûn mala wî xera kirin û xelefa me hemwal Xwedê û ser çava. Emîn Salih Emer kurê Emerê Mehmûd bû. Ji meîşeta xwe re bûstan şandin li Zaxo. Ji Zaxo çû ba makîna xwe bişixulin saet çarî berberê sibê. Saet çarî berberê sibê ke çû ba makînê makîna xwe bişixulinê. Şirte cendirmê Tirka bi qenasê berdayê fîşek li serê wî da û çû ber dilovaniya Xwedê. Û ne hesabê Iraqê dikin û ne hesabê belengazekî dikin.